Guhdar û şopînerên hêja ji bo gengeşekirina vê mijarê berê xwe didin bajarê Qamişlo Sebrî Fixrî peyamnêrê Rêbaz News bi awayekî zindî li gel me ye. Dembaş kak Sebrî, îro em derbasî roja siyan ji meha Remezana pîroz dibin. Çi pirsgirêka nan li Qamişlo derketiye? Ev demek ku pirsgirêka nan li deverê derketiye ne tenê Qamişlo li gelek bajarên ê deverê Kurdî ev kêşe derketiye zehmetiyek pir mezin derbarê peydakirina nan li deverê me çêbûye. Ew jî sedem wekû ku weda diyarkirin belavkirina arvan li ser nanxaneya kêm bûye, nanxaneyên cê dibêjin nayên belavkirin ev arvan li ser me. Her hinek jê jî dibêjin ev nanê ê nanxanê ê taybet ê Nanê ê siyahî jêr tê gotin, ew jî dibêjin ku ard, arvan, gelekî nirxê wî biha bûye, em jî em nikarin vê bihabûnê bikirin, divê em biha bikin. Ji ber vî awayî hinek firne ê taybet ê ku xelk ew arvanê xwe ji xwe re dikirin û difiroşin, ew dibêjin gelekî biha bûye, ta ku nirxê nan neyê bihakirin ji war e, ew jî dibêje em nikarin kar bikin bi vî nirxê erzan. Û her wiha ji aliyekî din ev nanxaneyên ku arvan li wa tê belavkirin ji layê vê ji rêveberiyê, Ew jî dibêjin ku gelekî kêm bûye şikawana ji başkirina arvan li ser van nanxaneya kêm bûye hin cê dibê nayê belavkirin çend nanxanê ê taybet ê ku bi ser rêveberiyê ve ya sereke li Qamişlo ew tenê kar dike. Ev jî dihêle zehmetiyek pir mezin li nava welatiyan çêbibe ji bo dabînkirina nanê xwe yê rojane. Nexasim ku ev qedexeya çûnûhatinê jî hatî ragihandin û gelek sedem çêdibe ku belavbûna korona jî li ber nanxaneya û li ber wê qelebalixê ew jî dihêle sedemek ji sedemên belavbûna vê vîrusê jî. Baş e kak Sebrî, li gor zanyariyan niha li Qamişlo Du nanxaneyên sereke hene ew jî ya Rojavayê Qamişlo ye ku bi navê nanxaneya Behs tê naskirin û ya Rojhilatê Qamişlo ye. Ya Rojavayê Qamişlo bin destê rejîmê de ye, ya Rojhilat jî niha rêveberiya PD bijin bi rêve dibe. Niha çend nanxane hene ku rêveberiya PD ard li ser wana nema dabeş kiriye. Yan jî hatine rawestandin ji ber vê sedema yanî peydabûna krîza ard. Ev her du nanxaneyê sereke yê ku te behsa wa kir, ewaya nan li ser wana arvan li ser wa tê dabeşkirin û kar dikin bê bêtirî xwe welatî ji van her du nanxaneyan ê sereke li bajarê Qamişlo nanê xwe ji wê derê dibin ji ber ku ew ya herî nirxê erzan ew tê firotin li van nanxaneya lê nanxaneyên dî yê ku ê ku ê taybet in ê welatiyan e. Ew krîzanan bêtir li der ber wana pirtir dibe ji ber ku ew ardê xwe, erbanê xwe ew dikirin bi ji cem xwe dikirin û ew jî dibêjin ku gelekî biha bûye ji ber bihabûna dolar, ji ber kêmbûna erban divê ev bihabûna han divê em jî nirxê nanê xwe dema ku em bifiroşin divê em jî biha bikin ta ku em karibin kar bikin ji bo ku em van firnê xwe nerawestînin û ne bihêlin di kar de bimînin. Ev lê firnê sereke yê her du yê ya Be'es û ya bi ser rêveberiyê ve ya li Rojhilatî Qamişlo ew kar dikin qelebalxa herî mezin li wan her du nanxaneya çêdibe ji ber ku ewaya bi nirxekî gelekî erzan nanê wana tê firotin ne wek nanê yê siyahî yan yê firnê yê ku nanê stûr çêdikin ew jî ku ew jî teme nanê wana hinekî Ji welatiya re gelekî biha ye, ji ber nirxê nanekî bi 200 300 lîreyê ye. Ev jî ji malbatekê re gelekî nirxekî bilind e. Tenê nanê erzan ku li deverê tê firotin ew nanê ku li her du nanxanê ê sereke yê ya bi ser rejîmê bû ya dinî ku rêveberî ew îdara wê dike. Kak Sebrî îro nirxê dolar gihiştiye çi qasî li Qamişlo? Her wiha em bêjin kirîn û firoştin li bazaran çawa ye di van rojên Remezanê de? Îro li gor agahiyan heta vê gavê dolar dîsa ber bi daketinê ve diçe. Ev îro sê çar roj in gihiştiye derdora 3100 wereqî tişkê wilo ye. Erzan dibe lê tevlî vî awayî jî bihabûn herî berdewam e nexasim. Rojiyê xelk bêtir pêwîstiya wana bi tiştê xwarinê heye, karê rojiya xwe dikin. Qedexeyê çûnûhatin kêm e, gelek dikan, sûkê sereke girtî ne. Ev dihêle ev jî hinekî kêmbûna kelûpelan li nava bajêr hebe. Ev bihabûn jî li ser milê welatiyan dikeve û ew rojî digirin lê nikarin li gor rojiya xwe xwarinekê baş bikirin, tiştekî xweş karibin bixwin ji ber bihabûneke gelekî mezin heye. Tevlî ku dolar piştî ku giha nêzîkî çar hezaran a niha hezar wereqe jê kêm jî bûye gihayê sê hezaran lê hê jî tişt bihanê li gelekî erzanbûn çênebûye li gor daketina dolarê ku daketinek baş daketiye dibê dema dawî. Belê Sebrî Fixrî peyamnêrê me li bajarê Qamişlo gelek spas li ser zanyarîn te. Remezan li te û malbata te û hemî xelkên Qamişlo pîroz be.